Bi rêya Skype'ê Mezlûm Hessam rêveberê dibistanên Qamişlo beşdarî bultena me dibe. Birêz Mezlûm dema we baş be ji xwe îroj em bêjin bawername li derdora 17,000 xwendekarê hatin belavkirin. Destpêkê ger em behsa proseya xwendinê bikin di sala 2023 û 2024an çawa birêve diçe ew prose? Belê dem baş te û hemû bînerên hêjaran. Şuwa destpêk sala xwendinê ya 2023-24an hat destpêkirin. Şert û mercên ku tê re derbas bûye ku ku êrîşên ku dewleta Tirk li ser Rojavayê Kurdistan Bakur Rojhilatê Sûriye êrîş kirin. Xwendin wek prosesa xwendinê berdewam kir û xwendekarên me û mamosteyên me bi israr kirin ku sala xwendina xwe ya nû berdewam bikin û di encama vê israrê de vê sala xwendinê ya 23 24an de bi hezaran xwendekarê me îro bawernameyê xwe karnameyê xwe girtin bi coşeke mezin hat girtin bernewayê. Belê birêz Mezlûm niha ev 17,000 xwendekar tenê li Qamişlo bawername wergirtin yan jî li navçe û bajarên girêdayî Qamişlo. Belê ji xwe we nûçeyê xwe de diyar kir jî hejmara xwendekarên ku bawernameyê xwe girtin 17,000 li ser her çar qonaxê me yên xwendinê hatin belavkirin qonaxa yên pêş dibistan û seretayî û navîn û amadeyî dayî li dibistanên Qamişlo û derdora Qamişlo gundewarên Qamişlo û bi giştî yên Cizîrê jî îro wek rojekê rojekê hemû hatin belavkirin. Belê, te behsa destpêkê êrîşên dagirkeriya Tirk li dijî herêmê kir. Van êrîşan çi bandor li proseya xwendinê ya sala 2023 û 2024an kir taybet ku hin dibistanên li cihê ku hatin topbaran kirin ji xizmetê derketin? Belê ji xwe di van êrîşa de ji xwe ne carek û ne du cara hatin dibistanên me hatin hedefgirtin di van êrîşên ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî de ne hatin armanckirin. Dibistan gelek jî hatin girtin û hatin hedefgirtin em bi yekser li dibistana hatin xistin û xwendekarê me ji dibistana xwe tûn demekî dirêj û demek kurt lê wek prosesa xwendinê hatin berdewam kirin piştî arambûna rewşa ewlehiyê dibistanê me û xwendekarê me bi dawî bi dewam kirin û xwendina xwe berdewam kirin. Belê ev cê got behs dike çend dibistan zirar li wan hatibûn kirin û li kîjan deveran bûn taybet? Yani bi giştî dibistanê me li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hatin armancgirtin tij Dêrikê bigire heya heya Minbijê heya Kobanê Qamişlo Amûdê Tirbespiyê va dibistan hatin armancgirtin bi hejmareke mezin hatin wêrankirin lê piştî arambûna rewşê dibistan dîsa hatin çeksazkirin û berdewam kirin. Belê, proseya çeksazkirinê çiqasî dewam kir û di çiqasî di wê navberê de xwendekar bê dibistan man? Birêz Mezlûm min got her çendî êrişên dewleta Tirk ziyan li dibistanan dikir wecî çeksaz dikir, proseya çeksazkirinê çiqasî xwendekar ji dibistanê qut kirin? Wek prosesa çeksazkirinê ne wek xwendekar nehatin ji dibistanê hatin qutkirin hem dibistan û beranê xwendekarê me dewamê xwe dikirin bi fermî dewamê xwe dikirin aliyekî çeksazkirina dibistana hat kirin û aliyê din a xwendekar dewamê xwe yê dibistana hat kirin û mamosteyan dewam dikirin û dersa xwe wek prosesa perwerdeyê berdewam dikirin. Yani demek demê êrîş demê êrîşa wan danê dibistan hatin sekinandin lê wek prosesa xwendinê piştî wê berdewam bû. Belê ger em behsa rêjeya serkeftinê ya werzê yekemîn ê sala 2023 û 2024an bikin, bi giştî hejmara xwendekaran li dibistanan çiqas bû û rêjeya serkeftinê çiqas bû? Rêjeya serkeftinê pir pir baş derbas bû gorî rewşa ku em îro ya ya vê sala xwendinê 23 24 derbas bû wek rêjeya serkeftinê pir pir baş bû wek heya giha ên ên qonaxa seretayî ji xwe binketin tune rêje 100% bûn ên navîna amadeyî ên wek ên wêjeyî wêjeyî giha 88 û ên ên zanistî giha 94 e. Belê em bêjin di werzê duyemîn de wê proseya xwendinê çawa dest pê bike û wê kengî werzê duyemîn ê dibistanê dest pê bike? Werzê duyemîn dest pê kiriye belavkirina barname gerek ji heftiya heftiya yekê ya werza duyemîn bihatiye belavkirin lê ji bo me sedem dan diyar kirin ji bo êrîşên dewleta Tirk li ser çapxaneyê ku barname tê de hatin çapkirin hedef hat girtin û ji bo ji bo vê sedemê bawernameyê me dereng man ev meheke dewam dest pê kirî û hîna berdewam e wê 25 meha pênca dibistanê me bi dawî dibin. Werzê duyem. Te behsa xalek girîng kir ku hedefgirtina çapxaneyan ziyan gihandiye proseya xwendinê. Gelo niha pirtûkên dibistanan bi tevahî li ber destê xwendekaran heye yan jî bandor bûye ji ber hedefgirtina çapxaneyan taybet çapxaneya Sîmav? Belê me me da diyarkirin jî ne ne tenê hedefên dewleta Tirk dibistan dibistanê me bûn ku prosesa me binpê bixîne lê piştî piştî hedefgirtina dibistana we ne te ne carek din wek çapxaneyên ku pirtûkê me tê çapkirin yan ciyê bawname tê çapkirin ew jî hatin hedefgirtin lê rûxmê wê jî pirtûkê me hemû hatin çapkirin û niha li hemû distê xwendekarê me dane pirtûka pirtûkê wa hene berdewam. Belê, ger em rêkberiyê bikin di nava vê salê de û sala derbas bûyî. Wek te behs kir ku vê salê rêjeya serkeftinê bi awayekî baş bilind bûbû. Em bêjin awayê serkeftinê, rêjeya serkeftinê ger em behs bikin nava vê salê de û sala borî de çi cudahî hebû? Yani her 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 salekî ku em sala xwendinê te derbas bin serkeftinên yan pêşketinên cudatir hene hem ji alî xwendekara hem ji alî mamosteyan wavanê wek israrkirina xwendina zimanê xwe çi kurd bi kurdî be ereb be erebî bin suryan bi suryanî bin Israrkirina vê vê israrê tê tê wateya ku ku dixwazin xwestina pêşketin pêşketin heye yanî her ku sal diçin prosesa me pêş pêştir dikeve. Belê te behsa pêşketina proseya perwerdeyê kir gelo di werzê yekemîn de wê proseya perwerdeyê were guhartin yan jî li gorî rêjeya serkeftinê wê wekû xwe bimîne? Na dibêjim qey gorî ku rewşa niha em dişopînin ku xwendekarê me tê derbas dibin ew heyecana ku me îro em tê derbas bûyîn ya xwendekarên me û mamosteyên me demê belavkirina bawername ew xwe jî dît wek rîportajek xwe çêkiribûn heyecana ku bawername xwe girtî rastî ku em bi hêvî dane ev werzê duyemî ji wê ji werzê yekemî wê serkeftîtir derbas bibe. Baş e, gelek spas Mezlûm Hesam rêveberê dibistanên Qamişlo bi rêya Skype'ê hûn beşdarî bultenê bûn. Gelek spas ji bo agahiyên we bi me re parve kirin.